Îro nûçeyek ket ajansa Rojnewsê û vê bandoreke pir mezin çêkir, bala her kesî da vî milî û niha li ser vê yekê gelek nîqaş hene. Çi rast, çi derew, çi bê kok, bê dîrok gelek nîqaş hene. Niha bûye rojeveke sereke ya girîng û çav hemû çûne ser herêmên parastina medyayê gerîlayên azadiya Kurdistanê. Rojnews di nûçeya xwe de dibêje, sibe wê gerîlayên azadiya Kurdistanê gaveke dîrokî bavêjin. Niha di vê çarçoveyê de bi taybet di çarçoveya pêngava aştî û civaka demokratîk de gavên gelekî dîrokî hatin avêtin û ev gav bûn rojeva giştî cîhanê û hemû cîhanê piştgiriyê xwe jî ragihandin û rojeva xwe de dîtin gelek nirxandin li ser hatin kirin. Bi taybet banga 27 Sibatê banga aştî û civaka demokratîk ya Rêber Apo hat kirin. Di vê bangê de Rêber Apo bang li PKK kir ku wekî her partî û cemiyeta hemdem a ku nehatiye têkbirin, ji bo ku karibe bi dewlet û civakê re yekpare bibe, pê re bibe yek, divê çekê xwe deyne, avaniya xwe ya rêxistinî fesix bike, ji bo vê kongreya xwe kom bike. Li ser vê yekê Rêber Apo di vê bangê de gazî PKK kir û li ser vê yekê vê carê PKK kongreya xwe li dar xist. Di navbera 5 û 7 Gulanê de kongreya donzdehemîn a PKK hat li dar xistin. Li wê derê di vê kongreyê de PKK biryarên girîng girtin. Avaniya rêxistinî ya PKK hat fesixkirin di wê derê de. Biryar hat dayîn têkoşîna çekdarî, rêbazê têkoşîna çekdarî ya li dijî dewleta Tirk bê bidawîkirin. Lê ev bi şert vegirê da di wê derê de got divê pêvajoya vê ya pratîkî ji aliyê Rêber Apo ve were arastekirin û were birêvebirin. Piştî vê yekê di nehê mehê de vê carê Rêber Apo piştî salên dûdirêj cara yekemîn bi dîmen bang li PKK kir. Got baweriya min ne bi çekê, bi siyasetê û bi aştiya civakî tê, li ser vî bingehî ji PKK xwest gavekê bavêje di vê çarçovê de. Li ser vê yekê 30 gerîlayên PKK bi pêşengiya Besê Hozat li hev kom bûn, daxuyanî dan û merasîma şewitandina çekan pêk anîn. Di vê derê de dîsa Besê Hozat wekî bangewaziya 27 Şibatê dema ku Sirri Sureyya Önder wî notê herî dawî de dibêje ji bo ku pêvajo pêş bikeve pêwîstî bi gavên hiqûqî hene, gavên siyasî hene. Ev di vê derê de careke din dubare kir û îro dîsa nûçeyek ket Rojnewsê wekî me got, dîsa hat diyarkirin sibe ew ê gerîlayên azadiya Kurdistanê di çarçoweya banga aştî û civaka demokratîk de û di çarçoweya biryarên kongreya nozdehemîn a PKK de gaveke din a dîrokî bavêje, vê bi civîneke çapemeniyê, bi daxuyaniyeke çapemeniyê jî ji raya giştî re ragihîne, niha hemû rojev bûye ev û çav hemû li ser gerîlayên azadiya Kurdistanê ne.